Wek ku çawa Komarî û Demokrat ne li hev in, xelkê Amerîka jî dabeş bûye li dor proseya împîçkirina duyem a Serokê berê Donald Trump. Di rapirsiyeke Ipsos de ku ji bo ajansa Reutersê hatibû çêkirin, rêjeya 47 kesan ji sedî gotibû divê Trump were gunehbarkirin û çelê jî gotibû na. Ji bo şîrovekirina vê mijarê û ronîkirina wê niha Diktor Azad Berwarî şarezayê rêvebirina civakê di rewşên awarte de bi riya Skype ji wîlayeta Minnesotayê bi me re ye. Dem baş Diktor Azad, tu dibêjî ev dabaşbûna siyasî çiqas derbasî nava civaka Amerîkî bûye? Roj baş, silav bo te û bo bînerê te. Bo programê te spas bo vê derfetê. Belê civak gelek bi rengekê mezin ya dabeş bû li ser her du laya. Çunkî bi gorey derûnnasiya civakî, social psychology, dibêjin eger layenên hevrik, layenên wekî ereb dibêjin munafis rêz li qanûnê hevrikiyê negirin, hevrikî dibîte dijminatî. Mixabin ya derbasî wî alî bûy Cara kesê Amerîkî eger di partiyekê jî de be yan layengirê partiyekê jî be, çavê wan lê bû serokekê jêhatî û pişiyan hilbijêrin. Eger ji partiya dî jî ba an eger ji layenê dî jî ba dengdan li ser wî binemayî bû. Bes nuke ne bes endamê di partiya, Li dîv berbijêrê partiya xwe dengî diden, heval heval û layengirê wê partiyê jî li dîv wê pirsê bi rê ve diçin. Ji ber hindê ew dabeşkirine gelek ya kîr e di civaka Emrîkî de, gelek bandoreke mezin ya li ser xelkê jiyana rojane ya xelkê Emrîkî kirî. Baş e diktor, yanî tu vê vedigerînî çi? Vedigerînî qonax wiha ye, li gelek welatên din ê dinyayê jî wiha bûye. Êdî siyaset tevlî nava civakê dibe yan jî tu girê didî bi serokê Amerîkayê berê Donald Trump ve û şêwazê da serederiya wî bi mijara re? Dema mirov bere xwe dide van pitir ji 200 salê siyaseta Amerîka bûye welatekî serbixwe û siyaseta demokratî birêvebirî. Cara yekê ye serokek encamê dengdanê nepejirînît. Çêbûye ku hinde pirs hatine kirin kanê li vê eyaletê an li weha çawa çêbûye, çi bûye, binpêkirina qanûnê dengdanê bûye an nebûye û ev e prosesekê demokratî ye. Yanî tiştekî gelekî baş e bo siyaseta Amerîkaya û demokrasiyeta Amerîka ku ew lêkolîne bihên kirin û tişt bihêne dirustkirin eger şaşî hatibîte kirin. Bes cara êkê ye serokek Encamê dengdanê nepejirînît û dîsa jî bi rengekê ne rastewxo hevalê xwe, piştgirê xwe, layengirê xwe virêke de ser Kangrisê. Kangris cihekê pîroz e bo miletê Emrîkî. Ev e cara yekê ye wisa çêbûyî. Cara yekê ye serokek bi vî rengî danûstandinê digel encamên dengdanê diden, diket. Bahra pitir ya wextî wisa bûye, traditionê Amerîka wisa bûye, ew serokê birawe, serokê berbijêrê dîtir pîrozbahiya wî berbijêrî kiriye, ew ê bûye birawe, ew ê dengê zorîne birîn ku bibîte serokê THT yê Amerîka. Baş e diktor, yanî bandor her wek te jî anî ziman bûye, em bixwazin nexwazin civak jî dabeş bûye, em heta di proseya dengdanê de jî wiha bû. Nêzîkî 75 milyonan dengê xwe dabûne Trump. Ev yek rastiyeke li ser erdê ye. Lê tu dibêjî ew proseya vê împîçkirinê eger bi dawî bibe, çi bi erê bibe împîçkirin yan nebe, wê bandora wê li ser civakê sivik bibe lê wê bimîne ew yek. Ez bawer im ev bandore wê demekê baş bimîne. Mixabin. Karê serokê nî Joe Biden karekî qurs e, karekî giran e li pêşa wî ku van her du layanê tevrik nêzîkî yek ket, vê dabeşkirinê kêmtir ket. Berê civaka Amerîkî bidet ka çi baş e bo miletê Amerîkî ne bo Partiya Komarî yan Partiya Demokrat. Kêmasiya demokrasiyê di van partiya de gelek ya berçav e. Ta radeyekê mezin Trumpî kontrola Partiya Komarî ya kirî. Gelek kesayetiyê Partiya Komarî bêdengî şikand û nerazîbûna xwe ji vê rewşê diyar kir. Divêt rêz li demokrasiyê, li rolê demokrasiyê bihête girtin. Demê miletî deng da. Bê guman wextê dibine du berbijêr dê hindek dengî dene vî û hindek dene wî bes vê zorîne bihête rêzgirtin, dengê zorîne. Belê. Her hal yanî her çendî ku wek te jî behsa wê yekê kir ku di nava komariyan bi xwe de jî argumentek heye ne tenê di navbêna komariyan û demokrata de tu dibêjî ev împîçkirine çiqas zerermend e ji bo nava partiya komarî bi xwe yanî û Demokrat jî dizanin ku rêya wan girtiye ku 17 sînatorên din ên komarî deng nadin wan, çima ewna vê yekê bi rê ve dibin? Ez bêjim Partiya Komarî li ber du riyanekê bû ku an Partiya Komarî traditionê partiyê biparêzît an jî li dû şopa Trumpî biçît. Ji ber hindê gelek kesayetî dest ji karê siyasî kêşa, hindek wezîra dest ji karê siyasî kêşa berî serokatiya Trumpî du mahî bihêt demekî gelekî kurt ku wextê deng wextê dest ji karî kêşanê nebû bi rengekê normal. Ez bawer im eger Partiya Komarî wisa jî diyar e ku dê deng den ku împîçkirin nebît, ku Trump nehête împîçkirin an ku Trump dişêt di paşerojê de dîsa xwe ber bi jêr ketin bo serokatiya Amerîka. Ez bawer im ev pitir serêşiye dê bo Partiya Komarî bît ji Demokrata. Bêguman dê serêşî û derdeseriyeke mezin bît bo miletê Amerîkî çimku gelek şiyanêt vî miletî dêt Di mesela hevrikîniyê de çin, mesela dijminatiya vî layenê û layenê dî de çin. Belê nirîna te zelal bû Diktor Azad ez dawa lêborînê dikim. Diktor Azad Berwarî şarezayê rêvebirina civakê di rewşên awarte de tu ji wîlayeta Minnesota bi me re bûyî gelek spas bo beşdarbûna te. Spas dikim.